Hello Jonathan. Ehlen Jonathan li cem doktor e. How are you today? Tu çawa yî îro? How are you? Tu çawa yî? Today îro. How are you today? Ev doktor pirs dike ji ê nexweş. How are you today? Well, doctor, I am a little sick. Dibêje baş e doktor ez hinekî nexweş im. Well, doctor, I am a little sick. Sick nexweş e, little hindik e. Well, doktor, baş e doktor ez hinekî I am a little sick. Ez hinekî nexweş im. What seem to be the problem? What seems to be the problem? Çi muşkile xuya dike li ba te? When I was at work today, çaxê ez îro li ser şixul bûm, when I was at work today, I started feeling very sick. Ez hesam ku ez hinkî nexweş im. Very sick, gelkî nexweş im. When I was at work, çaxê ez li ser şixul bûm, today, îro, I started feeling, ez hesam dest pê kir hestê min very sick ku ez gelkî nexweş im. When I was at work today, I started feeling very sick. So I went home and took my temperature. Dibê ji bo wilo ez çûme malê, I went home, ez çûm mal and took my temperature û me herareta xwe meyze kir. Me pîvand. Took my temperature, temperature derece heraretê ye. So I went home and I take my temperature. And I had a fever of 103 degrees. Û xuya kir li cem me ku ez herareta me 103 derece ye. Fever germbûn e. And I had a fever of 103 degrees, degrees derece ye. I see, I see yan ez dibînim, I understand, ez fêm dikim. Did you take some aspirin to bring the fever down? Te hinek aspirin xwar ku te germbûna xwe bêne xwarê. Did you take some aspirin to bring the fever down? Te aspirin xwar ku te hebê aspirin ku te derece herareta xwe kêm bike? Yes, I did. Erê min kir. Min heb xwar yanî. Yes, I did. Yes, I did. Min heb xwar, min kir. But I wasn't sure if I should since I was coming here. Dibêje ez ne eseh bûm ger min zanîba ku ez ê werim vê dê li cem doktor yanî. Yanî wek bêje ger min zanîba ez ê cem doktor ne gerek bû ez wê hebê bixwim. It is okay. But I wasn't sure if I should since I was coming here. It's okay. It's okay. Dibe baş e. You should also drink a lot of liquids. Dibe gerek e te gelekî ji tiştê avî vexwe. Sewa'il yanî. You should also drink a lot of liquids. Lot of liquids yanî sewa'il, gelek sewa'il gelek vexwarinê. Do you have a cough? Tu dikuxwe? Do you have a cough? Tu dikuxwe? Do you have a cough? Do you have a cough? Yes, but just a small one. Dibê erê lê hindik yanî hindikî. Yes, but just a small one. Small one yanî yeke piçûk. Kuxeke piçûk têm yanî. Yes, but just a small one. I see ew yanî I see min dibînim ez fêm dikim. I think you might have pneumonia. Pê nayê xwendin pneumonia. I think you might have pneumonia. I think you might have pneumonia. Yanî ez behwerim ku te kezebê te iltîhabê girtine, nexweş in. Iltîhab riawî yanî. Ez behwerim ku iltîhab riawî li cem te heye. I think you might have pneumonia. You'll have to go to the hospital to get an X-ray. You'll have to go to the hospital. Gerek e te herê nexweşxanê to get an X-ray. Eşea sînî gerek te herê nexweşxaneyê bo te eşea sînî ji xwe re bigirî. If you do have it, you will have to take an antibiotic. Antibiotic yanî ev mudadê heyewî ne. If you do have it, you will have to take an antibiotic. Ger te hebe ev nexweşî, iltîhaba rîa bi te re hebe, gerek e te mudatê mudad heyewî bixwe. Also, you must not go to work for a week so you can get better. Wilo tevlî wilo jî gerek e te neçê karê xwe heftîkê wî çaxî tê heta tu baş bibê tê wî çaxî baş bibê. Also, you must not go to work for a week. Heftîkê a week so you can get better. Wilo tê baştir bibê. Also, you must not go to work. Wilo diva bê tu neçê ser şixul ji bo tu baş bibê. A week my boss might be angry. Heftîkê wê xwediyê karê min yanî yê ser min re wê gelekî aciz bê. Angry aciz bê. A week heftîkê my boss şêfê me my might be angry. Might be angry wê aciz bibe. Well, he shouldn't be, you are sick. Dibe gerek e aciz nebe ji ber ku tu nexweş î. Gerek aciz nebe şêfê te. Well, he shouldn't be. Gerek e aciz nebe yanî you are sick. Do I have to stay in bed for a whole week? Do I have to stay in bed for a whole week? Qey gerek e ez li ser text bimînim nav ciha de hemî hefteyî? You don't have to be in bed. Ne gerek e tu nav ciha de bê. But you should stay home. Gerek e te li malê rûnê bimînî. Stay home li mal bimînî and relax û reheta xwe meyzinî. You don't have to be in bed, but you should stay home and relax. Okay, doctor, thank you very much. Okay, bila doktor, zor spas. Okay, doctor, thank you very much. Okay, doctor, thank you very much.